بزند و بەندێ زەرخانم وەرە درود کە هەیجانێ دەدر شابە ببیناتە کەلەش گەورێ پەری خانێ ji ber bînate xembarım ji ber bînate xembarım eger nexuyê dil û vanê di ber bang û êvarê de di ber bang û êvarê de bide der wekî kîwanê bike ronî li hawîr xwe wekî heyva li esmanê were şîrîn nebê şerme bi ser ferazî û şahanê bi xweramî were virde heya mîra di eywanê eger bêtî bile dîlber ve di hesînê her janê tu nezanî ezim dilpij ji ber bejna tebûkanê ji ber ku te xweberdaya di dilê min de tu dizanî eger vê tim disawîrim tu kengî bêtî ser danê û nediyar bî tenê rojek ji min ewsafê qitkanî bi min waya û ez bimirim bi sed car çê tir ejmanî bi sed car çê tir ejmanî